Tamam. Tamaşavan neja li dere pirozgeha munzuro gelek li bu tevger heye hem ama em bejin kesin ku ji bajaran ji metropolan teng dibin hema xwe davjine vê derê li vir dayikên Dersimyan mum çêtkin. Sekene dayika min? Rinda? Spas kena. Şeraq çiya? Çıra, Zazaca'da çıra. Çıra, Yani çıra, ışıktır, güneştir bak böyle. Çıra bi Türkiye, çırak Zazakiya. Başa, spas kena. To deve ke dersim yo? Ziyari, ziyari. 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 Deve ziyari munzuri. Sma ve derim çimey munzuri, munzur babayı. Çimey munzuri, munzur babayı. Spas kena, spas kena. Tamaşavan necayin ki tekliyen ku embejin Dersimi jve derera de beji çiz ber ku bi zamanı zaraveya Zazaki daxivin hinki Ali Zazaki da izlede eser vaqt minin me persim go ka un jbo ve dere tane de bejin munzur baba yan u de beji çimey munzur baba jber ku evde dere وکی چافکانیان منظور چل چافکانیان ام در باز شونا چافکانیان جبل لورجی آپ کیمه هیا آپو سکن آپو وطنم یردم arayı buldum تباشا نام تو چکو نام تو چکو زازای نام تو علی بابای سواس کن علی بابای yere köyündür تو پرتوک بنده Erzincan o. Vatanın yurdun arayı munzuru buldum. Bütün inancımla munzura geldim. Sana çağırdım ya munzur baba. Munzurun helvası kefada olma. Aslı Celal Abbas soyundan gelme. Sana inanıp gelenleri sen mahrum koy. Ehlen. Çağırdım ya munzur baba. Gençler yayılır munzur dağında. Kazım Dede yeter onun sağında. Ali Baba okur ziyaret köyünde. Göster Cemal'lı ya munzur baba. Bir Sultan Abdalım Ali'dir munzur. Nerede çağırsan orada hazır. Onun 366 gözesin hazır. 366 gözesin hazır. Göster Cemal'lı ya munzur baba. Evet munzurun önü sarı sartığa bakar. Onun 366 gözesi çıkar. Senede bir ay bembeyaz çıkar. O da Dokuncay'a rastlıyor. Beyaz. Dokuncay'ı bir ay beyaz çıkar bütün geceleri. Dedelerimiz de der ki munzur babanın dede o tarihte kelebek çıkarttığı bir ay süt gibi çıkıyor. Apo spas kana. Memleket Liceyo. Liceyo Diyarbakır ya. Diyarbakır. Ergani. Ne Ergani? Liceyo. Liceyo. Erganiler bunlar çok çalışıyorlar ondan öğrenmiş. Tamaşavan neja naha apoje inki tiştana jmira god evji jber ku inki li Dersimi asta pişaftene zede şey buye bu fikrin ihtiyar ki divi temeni daji he embejin çiroku ve gotinin li ser munzur o bi zaman Türkiye dibeje besa çiyat ke besa serpiyatiya munzur dike li bi Türkiye ke evji nişaneye çiye insan me ihtiyar mecbur mane ku meylawan biçe ali zaman Türkiye hegena embejin nevşe dume emwan feri zaman bikin feri Kırmançki Zazaki embejin yaz Kurmancı bikin ewe ihtiyar emejin mecbur neşar nemin ku ju zaman ewan fam ke buana tekli çekil lewraji dema medbini ew dibejin beguman evan kesana bi Kurdî nizanin jber wî jî tekilî bi Tirkî çetkin ev jî ciyê xemgîniyê ka kerem kin em devam kin. Pire sekena pire. Rindo başa. Name to çiko? Gezer. Tu deve kamo? Ovacığa? He? Elipınar. Zazaki çiya name deve var? Elipınar. Zazaki? Zaza da Elipınar. Zaza da Elipınar. Spas kana dayı kama. Kerem kemçin. Li Dersimê bi taybet li çaviyên munzuro ew çıra ku tê vêxistin yan got ew mûma ku tê vêxistin
بهێڤیا ku tarîtiyê ronaqtir bike, ronîtir bike, hema meriv li vir devê kîvet ke bi wê hêviyê mûmê xwe vê dixin, ew hêviyên xwe dispêrin lat û zinarên ku munzir û lê biye sir li gor baweriyê. Ev jî nîşaneya çi ye? Nîşaneya xwedî derketina civaka Elewîtî, civaka Kurd ku li xwezayê em bêjin xwezayê pîroz dihesibîne, zinarekî darekî pîroz dihesibîne. Ev jî bi rastî ciyê şanaziyê ye. Eger civakekî em bêjin xwezaya xwe pîroz hesiban, hûn bizanin ku ew civak ji wê civakê zirar çê nabe. Civaka ku em bêjin xwezayê nasneke, xwezayê pîroz nebîne, ew kesana zirar didin xwezayê. Heta bi destê wan bê ew ê xwezayê tune bikin. Lewra jî divê Dêrsimî divî alîda. Bi taybet Elewiyên Dêrsimê weke mînak bêne girtin ji ber ku nêzîkatiyan wan li hember zindiyan, li hember xwezayê hürmeta wan zêde zêde heye. Divê li her derê van însanê vê derê ji xwe re mînak bêne girtin. Çimkî em gava em tên di çiyayê Dêrsimê da, yan jî em bijî di geliyên Dêrsimê da, yan jî ciyê ku çem û rûbarok te da derbas din, em dibînin yanî diyare ku têkiliya însanan bi xwezayê re bêtir e, çünkü zirar zêde nedane xwezayê. Yên ku zirar didin xwezayê kîne, ew zî desthilatin. Dema em bijî demsalê havînan tên çiyayên Dêrsimê bi awayekî sistematik didin ber agir dişewitînin. Lewra jî bertek nîşandana helwesta gelê Dêrsimê li hember desthilatan jî her timî hebûye. Çawan li pêşiya bendavan gelê Dêrsimê dibe bend li her çar aliyê dinyayê dengê xwe bilind kir ji bo ku Dêrsimê bendav neyên çêkirin, ji ber vê jî yanî Dêrsimî divî alî da gelek gelek serwextin pêşketîne bifikirin ev heybetiya çimê Munzurî, em bêjin ava ku ji bin çiyayê Munzurî derdkeve li tevahiya Munzurê Dêrsimê belav dibe, ev xweşaxweş, ev heybetî bifikirin meriv pêşiya vî dengî bigire. Yanî divê em civak jî weke çawan ev xwezaya me, em bêjin Munzur çi li vir çawan bi awayekî bi heybet diqîre, deng derdixe, divê em jî bi awayekî hevpar li hember pêkateyên xwezayiyên neyînî, komkujiyên xwezayê, em bêjin destdirêjiya xwezayê, em dengê xwe wekî ava Munzurê bilind bikin.